Berê min çi digot temaşevanên hêja min bang li xelkê me yê Efrînê dikir min digot çiqas nexweş be jî vegerine cihên xwe ji bo ku Ereb di malê we de asê nebin ji bo ku demografiya herêma Efrînê neyê guhertin yanî metirsî heye Efrîn di wan di destê wan de bimîne ew di malê we de bimînin baş e niha kêfa min tê dema ku dibînim xelkê me yê Efrînê hêdî hêdî Qafle bi qafle vedigerine cihê xwe bi rastî vegera wan berdewam dike. Lê binêrin pirsgirêkek heye. Çi ye ev pirsgirêk? Li hinek cihan hinek fermandarên grûpên çekdar hene dema ku xelkê me yê Efrînê vedigerine cihên xwe peran ji wan distînin. Meselen çawa peran ji wan distînin? Yek wê vegere mala xwe dibêje ji bo ku ev kes ji mala te derkeve tu gereke 500 dolar bidî, grûpeke din ya çekdar dibêje na tu gereke 1000 dolar bidî, hinek dibêjin tu gerek 2000 dolar bidî. Min temaşe kir hinek grûpên çekdar hene ji hinek xelkê Efrînê 5000 dolarên Efrînî dolarên Amerîkî distînin. Piraniya wan grûpên çekdar kî ne? Yên meselen Emşat in, Hemzat in, ev grûpên bi vî rengî çekdarên tundrew in. Raporteke me heye lê temaşe bikin, piştre ez ê bêhtir li ser vê mijarê biaxivim. Ev dîmenê barkirina malbateke hawirde ji gundê Kefersefrê yê ser bi nahiyeya Cindirêsê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Li gorî zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji gundê Kefersefrê wergirtine, heta niha 50 malbatên koçber vegeriyane gundê xwe. 150 malbatên hawirde jî ji gundê Kefersefrê bar kirine. 200 malbatên hawirde ji kampa Qaziqli nêzîkî Kefersefrê bar kirine. Apê Xelîl bavê ciwan nû ji jiyana koçberiyê vegeriyaye gundê xwe. Ew behsa hestên xwe dike. Ez hatim gundê xwe, ez pir kêfxweş bûm bi miletê xwe, bi gundê xwe, bi rê û laqit xwe, bi çaw û çemit xwe, bi re gêdûk û gêdûkit me gunda, ez tim li giya geriyam û heva jî mala min e, di rûn em tê de dişixulin. Elhemdulillah em pir kêfxweş bûn bi miletî gund ji berê tê de. Vegera nav Çiyayê Kurmênc Kaniya bîranînên Apê Xelîl derkiriye. Wez xerîbê welata me, dilobînê çavê we me, ez gula sor û çelmisiya me, bi dûr ketime ji xwediya me, bîra min tê nanê sêlê, firavîna li ber palê, şev tarîkam derbas dibû, bi çêroka pîr û kalê, wez şivan bûm şivanê pez. Min berdida nav nexl û rez. Keçik dihatin bêriyê, ava dixwarin pişte têrê. Barkirina hawirdeyan ji herêma Efrînê û vegera koçberan jî berdewam in. Lê li hin gundan zehmetî li pêş koçberên vegeriyayî derdikevin. Hin fermandarên grûpên çekdar Malên wan li wan venagerînin an jî daxwaza pereyan li himber vegerandina malên wan dikin. Hisên Omer, Rûdaw. Mistefa Şêxo çalakvanê belgekirina binpêkirinan li Efrînê ji Beyrûtê li gel min e. Kek Mistefa dem baş. Bi xêratî bi xwe xelkê Efrînê dixwazim bizanibim di van demên dawiyê de hejmara kesên ku vegeriyane Efrînê çi qas e? Dem baş te û teva ji me cara mamoste. Belê ê penaberên Kurd vegerîne Efrînê ji 6000 heyanê 7000 heye. Û ên awarte Erebên nazih ji Efrînê derketine nêzîkî 11,000 û zêdetir 11,000 re hene ji Efrînê derketin. Em nikan îhsaayê wan ê hejmardinê wana bigirin ji ber ku roj bi roj derdikevin. Roj bi roj otomobîlê wana ji Efrînê derdikevin. Ji newahê Kes kek Mistefa ewqas kes derketine ji Efrînê yan malbat? Malbet mamoste. 11,000 malbatên Ereb ji Efrînê derketine. Belê 11,000 malbetên penaberên Ereb awirde yanê nazihên Ereb ji Efrînê derketine. Hema ji ji badî ji mabeta. 1350 mal e, 300 mal Ereb jê derketine. Aha. Meydankê gundikê biçûk 100 mal derketî. Çexmaqa gundikê biçûk meselen 70 80 mal jê derketî. Bedîna 100 mal jê derketî. Aha. Yani roj bi roj derketina Baş e. Cedrêsê 700 mal heya 600 mal derdikeve. Lê hejmardina wan em nikan îhsayak diqet bibin ji ber ku roj bi rojê otomobîl hene derdikevin. Baş e. Yani em ditirsîn mamoste nema. Ev ev tiştekî baş e. Min di destpêka berî te bikim mîvan jî min got, berê jî digot kek Mistefa min got xelkê Efrînê vegerin cihên xwe bi rastî. Çiqas zehmetî hebe biçin mesela mehekê li derve bimînin. Tiştek nabe li malên mirovên xwe, cîranên xwe, dost û nasan bimînin. Piştî mehekê ew erebên ku di malên we de ne wê derkevin yanî. Heta heta li wir namînin baş e ku vedigerin. Kurdên ku derê yanî xelkê me yê Efrînê ku li ku derê ne vedigerine Efrînê? Yên ku ne? Yên ku li ku bûn berê? Mamoste ê roja roja Şehba Şehba hatî ew ketinê çete ketinê firqa Hemzat û Emşata firqa quwet werd bin quwel muşterekê. Ew di wê demê de Marek zehf ket Efrînê. Û niha ji rê vekirî, mabîna Heleb û Efrînê vekirî ye. Yanî roj bi roj dikanê li otomobîlê ne herê werê, servîs herê werê. A çûn û hatina Efrînê û Helebê niha vekirî ye, çûn û hatina Efrîn û Helebê vekirî ye? Vekirî ye, vekirî ye, normal adî dikanê herê werê mîna berê. Normal e, adî vekirî dikanê herê werê. Yanî hin isteng hene, ew xurta digirin niha heya niha, yanî mixabin 295 Xortê me gava vegerîne ji Şehbayê 295 xortê me hatine girtin û em nizanin heya niha çaresera wan çawa ye. Yani gelek istengil pîşa wan hatine din. Yani ge ew istengina tine vana heta naka yek li derve nedima hemiyê vegerene Efrînê. Yani Baş e kek Mistefa ew kesên ku di mistewtenan de bû li mistewtene ji bo wan hatibûn avakirin komelgeh ji bo wan hatibûn avakirin ew jî ji wir derketine. Belê mamoste muazzamî muazzamê komelgeha vala bûn. Yani meselen niha di raporê de jî hat xuyakirin a Qêziqli û a Şêx Mihemed û a Staz Xelîl vê re dibêjin sê komelgeh li Hafa gundê ew ê hene Kefrsefrê teqrîben vala bûne. Yani 5% tê de nemane. Hemî vala bûne. Kurd dikarin biçin wê derê bi cî bibin. Kek Mistefa. Baş e. Ev jî xebereke baş e. Yanî ew komelgehên ku ji bo ereban hatibûne avakirin, ereb niha jê derdikevin diçine malên xwe, kurd dikarin bikevine wan cihan. Kurd dikarin tê de bi cî bibin. Malê hemiya ne mamoste. Nakevin, malê hemiya hene, nakevin komelgehan. Aha. Yanî ew ereb dema ku ji wan komelgehan derdikevin ew mal vala dibin. Erê mamoste mal vala dibin hinek hene ê muteneqil ne yanî malên muteneqil bin cîdar muteneqil bin pira wana vekirin ji xwe re birin û pira jî şûn xwe hêştin û çûyîn. Yani komelgeh heya niha wetûne meselen komelgehê şiyê bi du cih hat çêkirin ê nav şiyê û ê li deşta lêçê Qermîliq heya niha vala kes sik têtine yek nefer têtine ê Qeziqli boş bine ê dor Cindirêsê hemî 5% din nemane 10% nemane yani rojê bi seda Erebên hawîrde ê nazih derdikevin derin. Lê em tişt yanê em pê dêşin û xelkê Efrînê pê dêşê. Mamoste ewna bi cilê xwe hatin, niha bi otombîla tiştê Kurda dadigirin û dibin. Ew jî tiştkî yanê gelek li zehf yanê Kurdek tê mala xwe kê bibe ne ne bataniya wê hene ne biradê wê ne xesalê wê tiştek tune ye. Yanê mamoste heyan apiya û pencera vedikin dibin. Yani dergeha. Der, de, yani derê mala dîsa vedikin dibin. Meclê hemama axê dibin yani. Tiştî niye ew jî yani tişkî yani Rast ew ew hikûmeta û derê ew mesulê û derê ew kîl û derê şerta askerî em ne gerek ew çareserî ji wê hel bibîne ji wê diziye re. Yani ew hatin bi tişt bi cilê xwe bin niha tu dibînê niha vîdeo te ser kir Ew bi otomobîl tije kirin û derin. Ew jî şerm e yanî. Wê rojê kekê Mistefa yekî ji min re got xelkê Efrînê bû. Digot vegeriye mala xwe perê wî tune bûne ku bide xwediyê yani ne xwedî ew kesê ku berê di mala wî de bû. Gotiye eger tu peran nedî min ez ê pencereye çi zanim yanî deriye sobaye çi di wê malê de heye mîxin hesinin tenekene hemû bi xwe re birine. Belê belê wilo dikin mamoste yani wek ke innê bedî heft sala di mala mala yekî kurd de ye. Ew jê dixwaze eno tu çi jî bidê min heya ji mala te derê me vala bikim. Yanî her sala tê de yanî gotina spasî tune taban hin ereb ha. Yanî me em em kesî nezûn min dibê wan de jî baş hebin û spasiya xudanê malê jî bike. Lê piranî wana diziyê dikin û pere ji wan dixwazin kanî bidin min. Ya girîng ew e ya girîng ew e ku derkevin. Ya girîng ew e ya girîng ew e ku ji malên wan Kurdan derkevin, wan malan radestî xwediyên wan bikin û ew jî biçin cihên xwe yanî. Gelekî spas Mistefa Şêxo çalakvanê belgekirina binpêkirinan li Efrînê ji Beyrût Libnanê mîvanê min bûyî. Mala te ava.